Temaşevan û guhdarê Bûyer FM car dî hûn bi xêr hatin, Xwedê Teala taata we û rojiya we qebûl bike. Îro nozdehê Remezanê ye, siba wê bibe bîstê Remezanê. Bîstê Remezanê êvara wê ne êvara sibe yanî wê bibe êvara ewil ji êvarên Leyletul Qedr ew ji êvarên dehkê talî ji meha Remezana pîroz. Em wilo bîkûn em bîstê ewil em ê xelas bikin, em ê bikevin dehkê talî de ji meha Remezanê wilo roj derbas dibin subhanallah yanî wek xewnê ye yanî ana 20 roj çûn yanî îro vê kêlîkê de em pê nehsin te'ba wa her 20 rojê çûyî û deh rojê werin jî înşaellah wê weke ev 20 rojê çûyî wê herin. Yanî îro ku 19 çûn yan dibêne deh roj yan dibêne 11 roj eger em bîst û neha bigirin yan em sîhî bigirin. Îro mijara me ye îro ser behwerî bi roja qiyametê, el yewm el axir. Taban ji erkanê îmanê ku pêxember daye xuya kirin aleyhi salatu wesselam gotine de el îman çi ye? Gotiye el îman en tu'mîne billahî we melaîketihî we we kutubihî wel yewmil axir wel qeder xeyrihî we şerrihî min Allah. Îden me em behsa beriya ve hela vê mijarê em ser el îman billah şexilîn, em el îman bil melaîke, el îman bil rusul, el îman bil kutub semawiye, îro jî mijara me ser el îman bi roja qiyametê ew el axire. Taban Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de gotiye subhanallah yanî Tebîeta beşer daîmen hij tiştên acil dike, tiştê hazir. Ema tiştê di xeyb de û tiştê ne li darî çavî ne yanî gelekî hijê nakî. Fe Xwedê Teala gotiye bel tu'thîrûne el-heyate dunya wel-axîretu xeyrun we ebqa. Însan vê dinya hanê difedilênê û pê ve hatiye girêdan û ev dinya ha ketiye dilê yî nada. Yanî axiret nema gelekî jê re giring e, nema jê re muhim e. Ji ber ku di hedîsê de hatiye dibê ed-dunya wel-axire durretan. Yanî wek wek hewîye îçtîma nabin. Yanî dibê ku dilê însan dinya ketiye de axiret jê derdikevê. Ku axiret ketiye de dinya jê derdikevê. Ji ber wilo dîne me men'a me ji dinyayê nake welakin gotiye bere dinya ber di vir de bê, ber nekevê di vir de. Ber destê te de bê, nekevê dilê te de. Ji ber ku dinya mal bê, cah bê, wezîfe bê, rutbe bin, tu çi bê bes wesîlek e tu xwe pê bigihênê roja qiyametê, axiret li pêşiya te ye. Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje, dibê webtexî fîma atake Allahu darel axire we la tensa nesîbeke mined dunya. Tiştê Xwedê dayî te bisuxirêne ji axiretê re. Lê dinya xwe jî ji bîr neke. Dinya xwe jî umurê xwe pêk bêne, bera bera perê te hebin, bera dinyayê men'a te yanî nehatiye kirin ji dinyayê welakin nibere ne ser hesabê axireta te bê. Fe gelek hene dibêjin Em mu'min in bi roja qiyametê. Lê belê wextê tu werê tu li emelê wan meyzênê, ti eleqê emelê wa û haziriya roja qiyametê jev tune ye. Xwedê Teala ji ber wilo gotiye di van kesa de gotiye me'elesef ev jî sîfatê munafiqan e. Ew kesê ku dibêjin em baweriya me bi Xwedê tê û bi roja qiyametê tê lê emel jê re nakin ji axretê re. Xwedê Teala gotiye we mînen nasî Men yeqûlu amenna billahî we bil yewmil axir we ma hum bimumînîn. Erê bi zimanê xwe dibêjin, xweş e, bi ziman xweş e. Welakin tu werê emelê wan e, rîbayê dixwê, haşa diziyê dikê, haşa meşrûbê divexwê, haşa zînayê dikê, tiştê xirab dikê, li mêş nakê, rojî nagirê. Yanî îzen te te çi behwerî bi roja qiyametê heye? Ê ku behwerî dibê men xafe edlec ê ku bi şev bi weke dibê bitirsê ino negihê wê bi şev wê derkevê di bin şevê de wê derkevê ji bo bigihê. Men xafe edlec fe yanî te te behweriya te bi roja qiyametê heye ka haziriya te jê re çi ye? Yek hate cem Pêxember aleyhî selat weselam. Got ya Resûlallah mete saa? Got qiyamet kengî ye? Saa bi ma'na el-qiyame. Pêxember aleyhî selat weselam jê re got, negotiye dema qiyamet ji ber ku pêxember jî nizanê aleyhî selat weselam. A di gotiye de got ma we maza a'dadte leha? Tu pirsa qiyametê dikê? Te bawerî pê heye? Îzen te çi hazirî jêr kiriye? Got ya Resûlullah, Wellahî innenî lem u'did leha la kesîre salatin we la kesîre sewmin we la kesîre sedeqa, welakinnenî reculun uhibbullaha we resûleh. Fe pêxember gotiye de aleyhî selatu weselam, Ente ma'a men ehbebt. Fe dibê min gelek wellahî ya Resûlullah ne mêjê mê zêde hene, ez ferza xwe dikim û bi te re li camiyê li mêj dikim, wekî dî ez însanekî Amil im, ez însanekî ji xwe re derdikevime kar, yanî ew wextê mê wilo nîne ez xwe biferixênime ji îbadetê re û bi Xwedê ew rojiyê mê sinet jî nînin, duşemb û pêşemb û eyamil bîd û evna, ez rojiya xwe ya Remezanê jî digirim. Fe û ne malê min heye ku ez zêde sedeqata jî bidim, tiştê tiştê ji min werê ema wekî dî perê min zêde nînin. Fe pêxember aleyhî selat got welakin tiştekî me heye, Got ez hiş Xwedê û pêxemberî dikim. Aleyhî selat weselam. Got înşaellah tu yê ku tu hiş bi wa bikê tê bi wa re bê înşaellah. Fe em dibêjin em hiş Xwedê dikin û em hiş pêxemberê xwe dikin aleyhî selat weselam. Xwedê Teala heşra me bi wa re binivîsênê. Xwedê Teala heşra me bi zalima û bi pîsa re û Xwedê nenasa re û kesê tecebburê di erdê de dikin Xwedê Teala heşra me bi wa re nenivîsênê. Mebde'ê kufara di heyatê de subhanallah ê ku behweriyê naênin bi roja qiyametê dibê in hiye illa heyatuna dunya nemutu we nehya we ma nehnu bimeb'ûthîn. Dibê ev dinya me weke em hatine em ê wilo herin ne be'th heye û ne qiyamet heye û ne tiştek. Yanî subhanallah ev heyata xwe diqarenênin weke inu haşa bi heyata heywaneta re. Heywanet hatiye bes bixwe û vexwe û tekasur û tenasul û wê bimre û wê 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 herê. Keenno însan heyata wî ne bi vî rengî ye. Heyata te, jiyana te ne bes li dinyayê xelas nabe. Întîqalat in. Ti ji zikê dê min batn el um îla zahr el ard we min zahr el ard îla batn el ard we min batn el ard îla yewm el ard. Ev e heyat. Wê întîqalat in. Ji cihekî tê çê cihekî. Tu namênê. Yanî Xwedê Teala dibê, Elhakumut tekasuru hetta zurtumul meqabir. Heta hûn çûn ziyareta tirba. Yanî dinyayê dilê we xwar û ket yanî temekun ji we kir heta ku we hûn çûne we we tirb dît. Hingî dibê îza îza mate ibnu Adem qamet qiyametuhu û dibêje wextê ku însan dimrê wî dixine tirbê de di fikrayî de sax e. Ew rihê wî bi wayê diçin û tên re diçê û tê heta ku dibê wî diveşêrin dike ehlê wî dikin vegerin ji ber ku pêxember gotiye aleyhî selat weselam ku însan bimrê sê tişt pê re diçin ser tirbê. Yek jê Malê wî û ehlê wî û emelê wî. Dibê di do divegerihin yek pê re dimênê. Ehlê wî û malê wî divegerihê lê emelî wî pê re dimênê. Ve wextê ku divegerihin ew jî didê xwe ku rabê. Nizanê ku ew yê miriye. Dibê wextê ku dirabê nûka bi xwe dihisihê. Kurmanc dibê heta serî li hida ket. Ve wextê ku dirabê ji bo vegerê ew jî vegerê nav malê xwe û zarokê xwe hekl û dibê ew ez yê mirî me. Nûka bi xwe dihisihê. Feîza qamet, feîza mate ibnu Adem, dibê qamet qiyametu. Hinek dibê ma qiyamet çi ye? Ya ya feqîr, ya ya belengaz, ew ku tu mirî ew qiyameta te ye. Ma çi ji vî mewqifî zehmettir? Wextê rih ji cesed derkevê. Dibê wextê lehza ku rih ji cesed derdikevê, Însanê ne emelî ne baş bê weke hezar derbe şûr li laşê te bikeve. Wilo ew weke tihiriyê ji nav quncirê derxê, ji nav stiriya derxê. Yanî wê çilo çêbibe ew stiriya tu ji wê nav pembo ew ji nav hiriyê derxê. Çilo wê çêbibe wê biqetê yanî ew laş welîyazû billah wextê ku rih derdikeve gelek zehmet e. Fe hingî tê naskê Dibê Rabbî ircî'ûnî, Rabbî ircî'ûnî le'ellî a'melû salîhan fîmâ terekt. Vegerênin belkî ez ji xwe re hinek emelê salih bikim. Xwedê Teala dibê kella. Weke dibê. Haşa Siktir bibe. Kella, edat zecr di luga erebî de, inneha kelimetun huwe qailuha we min weraihim berzexun ila yewmi yub'athun. Roja qî berzex, heyat li berzex, heyata navbera dinyayê û axretê de ye. Ev merheleya ku insan di tirbê de dimênê. Fe dibêjin, yanî in hiye illa heyatune dunya, yek hat cem pêxemberê Xwedê, silafê Xwedê lê bin, dibê hestûke ku lo anîbû, ji tirbekê derxistibû, hatibû lo hestûkê rizî û lo li pêşiya pêxember çêkir aleyhîsselatu weselam û lo bi destê xwe pê firkand, bû toz û hate xwarê. Got ya Muhammed, tu dibêjê Rebbê te wê ji vêna wê careke dî însan wê çêbikê? Xwedê Teala wehy ser Pêxember peya kir aleyhî selatû weselam. Ev ayeta Quranê di sûreta Yasîn de dibê wedarebe lena meselen ew mesel ji me re anî ew mesela wî hestokê rizî wedarebe lena meselen we nesiye xelqeh te xilqeta xwe ya pêşî te ji bîr kir. Beriya beriya sedsal em û temaşevan û guhdara ê ku em em li ku dê bûn. Em edem bûn, em la şey bûn. Xwedê Teala em çêkirin ji la şey. Me ewê ku em ji la şey çêkirin, ji ne ji tiştekî, dîsa ne qadir e me çêkê ji wî hestûkî. وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ Kî wê vê hestûkî rakê, ra, saxkê, piştî bû tiraf. Qul yuhyiha ellezî enşe'eha ewwele merre we huwe bi kulli xelqin elîm. Dibê ewê ku hûn ji pêşî ewel car çêkirin dîsa wê we çêbikê ji ne tiştekî. Fe. Ayetê Quranê gelek in, Xwedê Teala dibê Eyehsebul insanu en yutrake suda elem yeku nutfeten min meniyyin yumna thumme kane alaqeten fexeleqe fesewwa feceale minhu zewceyni zekere vel untha eleyse zalike biqadirin ala en yuhyiyel mewta. Ma gelo ew ê ku hûn çêkirin ji nutfa û ji eleqa û piştre mudga, piştre hûnkirina hestû, piştre ew hestû xwîn û goşt û çerm avête serê û rih berdayê de, ma eleyse zalike biqadirin ala en yuhyiyel mewta? Ew nefsa wî ê ku wilo kir, ew zatê ha, nikare car dî we rake, we sax bike. We kuffar yanî subhanallah daîmen înadê dikin bi Xwedê Teala re, digotin we qalû eîzâ kunnâ izâmen we rufâta einnâ lemeb'ûthûne xelqen cedîda. Eîzâ kunnâ turaben we izâma einnâ lemeb'ûthûn. Gelo piştî em bibine hestû û em em rizî ew hestû rizî bibe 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 wek axê. A inna lemeb'ûthûn ewa âbâûna el-ewwelûn? Xwedê Teala dibêje belê cewabê dê we Qul innel ewwelîne wel âxîrîne lemecmû'ûne îlâ mîqâtî yewmin me'lûm. Hûn timam hûn ê birin ber destê Xwedê Teala. El-ewwelîne wel-âxîrîn, ê berî me çûn û ê piştî me re werin. Xwedê Teala gotiye hûn timam, Qul innel-ewwelîne wel-âxîrîne lemecmû'ûne îlâ mîqâtî yewmin me'lûm. Thumme innekum eyyuhe'd-dâllûne el-mukezzibûne leâkilûne min şecerin min zeqqûm femâli'ûne minhel-butûn feşâribûne aleyhî minel-hemîm feşâribûne şurbel-hîm hâzâ nuzûluhum yewme'd-dîn. Ew ê ku ti behweriyê bi roja qiyametê nayênê û bi axretê zanibe ev meşahid temam wê werine pêşiya te. Xwedê Teala di sûreta Zariyat de gotiye, Innema tu'adûne lewaqi', innema tu'adûne lesadiq we inne'd-dîne lewaqi'. Dibê ew tiştê ku me soz dawe wê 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 hûn ê bibînin û ed-dîn, yewmud-dîn yanî yewmul-qiyame hûn ê bibînin, hûn ê bigihinê de, hûn ê bikevine di wî mewqifê roja qiyametê de. Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de gotiye, Ete emrullahi fela testecîlûhû. Xwedê Teala dibê emrê Xwedê hatiye yanî roja qiyametê ew ê ku innehum yerawnehu be'îda we nerahu qerîba. Se'ele sa'ilun bi'azabin waqi' lilkafirîne leyse lehu dafi' minallahi zil me'aric ta'rucul melâiketu ve'r-ruhu ileyhi fî yewmin kâne miqdaruhu xemsîne elfe sene fasbir sebran cemîlâ innehum yerawnehu ba'îden ve nerahu qarîba. Hûn dûr dibînin roja qiyametê lê belê li cem Xwedê Teala nêzîk e. Rojek li cem Xwedê ke xemsîne elfe sene. Fî yewmin kane miqdaruhu xemsîne elfe sene. Pêxemberê me dibêje aleyhî selat we selam, dibê bu'ithu ena wes-sa'a kehateyn, dibê pişta teliyê xwe her du lo dane ber hevdu. Yanî dibê ez û roja qiyametê em pev re hatine. Ino bî mane ino hatina bi'seta pêxemberê me silavê Xwedê lê bin ew elametek ji elametê roja qiyametê ye. Fe Xwedê Teala dibêje, Ve în kâne mithqâle habbetin min xardelin eteynâ biha ve kefâ bina hasibîn. Wellahî mithqal xardel, mithqal zerra li cem Xwedê Teala naçê. Xwedê Teala dibêje, Sûret Zelzele dibê Femen ya'mel mithqale zerretin xeyran yereh ve men ya'mel mithqale zerretin şerran yereh. Kuffar roja qiyametê hingî wê bi xwe bihsihin. Roja qiyametê wextê dibînin kitêba wana hatiye neşirandin û kitêba wana tiştek jê kêm nebûye, piçûk mezin tê de hatiye nivîsandin. Kufar dibêjin, dibê ma lî hazel kîtabî la yugadîru sagîreten we la kebîre îlla ahsaha, îlla Xwedê Teala ser wana nivîsandiye. We wecedû ma amîlû hadîra we la yezlimu rabbuke eheda. Fe Xwedê Teala dibê ma li hazel kîtabî la yugadiru sagîreten we la kebîreten îlla ahsaha we wecedû ma amîlû hadîra we la yezlimu rabbuke eheda. Xwedê Teala Xwedê Teala dibêje di Qur'ana pîroz de we ma zalemnahum welakin kanu enfusehum yezlimûn. Ne me zulm li we kir, Me hûn xuliqandin, me eqil da we, me hûn kerrimandin. Min kewn hemîm min ji we re sixurand. Min pêxember ji we re şiyandin, min kitêbê semawî, min name ji wir dişiyandin, min inzar didan we, pêxember dihatin mubeşirîne, munzîrîne, welakin talîkê we riya şeytan we îxtiyar kir. Min ji we re digot, Elem a'hed ileykum ya benî Ademe en la ta'budu şeytane innehu lekum aduwwun mubîn we en i'budûnî hâzâ sirâtun mustaqîm. Xwedê Teala ji me re digot, digot nedina pey wa riyê xwar ew riyê çewt. Xwedê Teala got, Ve enne hâzâ sirâtî mustaqîmen fettebi'ûhu ve lâ tettebi'û subule feteferreqe bikum. Fe Xwedê Teala Ji weîd daye ew kesê ku behweriyê bi roja qiyametê nayênin, Xwedê Teala di sûreta Mutaffifîn de gotiye, Weylun lilmutaffifîn ellezîne îze iktalû alennâsî ellezîne îze iktalû alennâsî yestewfûn we îzâ kâlûhum ew wezenûhum yuxsirûn elâ yezunnu ûlâike ennehum meb'ûthûne liyewmin azîm yewme yeqûmu'n-nâsu lirabbil âlemîn. Qey we ji xwe re nedigot, we ev hesab nedikir. Fe ji ber wilo çi emelê baş bi girêdayê bi roja qiyametê ve. Însan ku behweriyê bi roja qiyametê bênê nakevê xeletiya de û karê xirab nakê. Pêxember dibêje aleyhî selat we selam di gelek rîwayeta de men kane yu'minu billahi wel yewmil axir keza bere filan tiştî bikê. Weke dibê men kane yu'minu billahi wel yewmil axir فلیکرم ضیفە من کان یومن باللە والیوم الآخر فلیقل خیرا او لیصمت من کان یومن باللە والیوم الآخر فلیصل رحمە من کان یومن باللە والیوم الآخر فلیکرم جارە ئیذن حەمە گرێدایە عەمەلێ باش ئیذن گەلی تەماشەڤانە گەلی گوهدارە گەلی خوشکە گەلی برا ئەگەر کو مرن تالیا حەیاتێ بانە وەڵاهی ڕەحەتی بوو ئەمێ تەڤ دە ڕەحەت بووبانە وەلاکن پشتێ مرنێ تێ حەمە تشت وێشتە ئێ پرس کرن وەکە ئێ شاعر دبێژێ ولو اننا متنا ترکنا لکن لکان الموت راحة کل حی ولکن ولکنا اذا متنا بعثنا وبعدها نسأل عن کل شیء. ئەگەر. Mirin taliya heyatê bana, em ê temam ji xwe re mirtah bûbana. Lê belê ku piştî mirinê tê çi tiştê hey wê ji te ê pirskirin. Wê pirsa wê ji te ê kirin, fehaziriyê ji wê wê ji wê rojê re bike. Weke Seyîdna Umer gotiye, Hasîbû enfusekum qeble en tuhasebû we zînû e'malekum qeble en tuzene aleykum. Pirsek, Birakî me dibêje Seyda ez her pêşem diçime ser tirba me ecir ji min re tê, sewab ji min re heye. Teban ser niyeta te dimêne birayê delal. Wextê ku tu diçê weke pêxember gotiye aleyhî selat weselam, Kuntu neheytukum an ziyaretil qubur ela fezuruha fe inneha tuzekkirukum bil axire. Ew tuzekkirukum bil mewt, min nehya we kiribû, herin tirba, ziyareta tirba ji bo axretê û mirinê bêne bîra we, heger ji bo vê niyetê bê û tu herê wefaen, tu herê ser tirba dê û bavê xwe yan ehlekî xwe û tu dua jê re bikê û tu Quranê bixwênê û tu sewabê wê nati, înşaellah tu xwedanxêrî wê ecir ji te re hebê înşaellahu teala. Em wilo em hatine dawiya xeleka xwe ya îro. Hûn bimênin di xweşiyê de. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.